Dewleta Tirk a dagirker û çeteyên wê ji dema ragihandina Rêveberiya Xweser ve êrîşî herêmên Bakur û Rojhilatê Sûriyê dike û hin beş ji xaka Sûriyê dagir kirin. Artêşa Tirk a dagirker û çeteyên wê bi van êrîşên xwe hewl dide destkeftiyên ku li Bakur û Rojhilatê Sûriyê hatine bidestxistin ji nav bibe. Her wiha dixwaze ewlehî û aramiya herêmê jî têk bibe. Rûspiyên eşîrên Zirganê banga dawîkirina hebûna dewleta Tirk li herêmê kir û gotin ku divê eşîrên herêmê piştevaniya xwe ya bi Qesedê re xurt bikin. Ji rûspiyên eşîra Herib li Zirganê Elî Xelef El Ebas got ku divê hebûna dewleta Tirk a li herêmê bi dawî bibe. Elî El Ebas destnîşan kir ku ew bi dil û can piştgiriya Qesedê dikin da ku dagirkeriya Tirk bi dawî bikin. طالب من جميع شيوخ العشائر انه تقوم بطرد الاحتلال. Ez daxwazê ji hemû rûspiyan eşîran dikim ku dagirkeriya Tirk ji herêmê derxînin û habûna wê li deverê bi dawî bikin. Li herêmê nêzîn eniyên şer bi çeteyên artêşa Tirk a dagirker re aramî û ewlehî lê tune ye. Rastî talankirin û wêrankirinê tên. Em rûspiyên eşîran bi hemû awayî li dijî artêşa Tirk a dagirker disekinin û em ê li ser erda xwe bimînin. Ji ber ku derketina me tê wateya ku em erda xwe Ji dagirkeran re dihêlin. Em bi dil û can piştgirtiya Qesedê dikin da ku dagirkeriya Tirk bi dawî bikin. Ferhad Simo, yek ji rûspiyên eşîra Sorika, destnîşan bi girîngeya yekîtiya hêz û partiyên siyasî ya Kurdî û çareserkirina nakokiyên heyî kir û got, Ku dijmin li dijî wan bûne yek, divê ew jî bibin yek û bersivê bidin. Kesanê hanê wicûda wan li vê de şaş e, ne şer'î ye. Dewletek îro va destê xwe davê Iraqê, destê xwe davê Sûrî, destê xwe davê Lîbya. Yanî tu derneştî û tedexil nekirî. Yanî digot qanûnek li Ewropa heye me nedît kesekî ev kesê hanê li heddî wî sekinand. Em istinkara wicûda wî dikin bi navê eşairê kurdî. Em dixwazin dengê xwe bigihînin û alîkar bin bi etrafê siyasî re û em yekîtiya kurdî jî dixwazin wek eşîrtî, wek ehzab bigirin hev, wek ev çetanan me bûn yek em jî karibin di wecê wan de bisekinin. Dewleta Tirk a dagirker her di nava hewldanan de ye ku aramî û ewlehiya deverê têk bibe û tevliheviyê çêbike, lê bi hevgirtina hemû pêkhateyên li herêmên Bakur û Rojhilatê Sûriyê ev yek pêk nayê.